Silav qutabiyên xweştivî li zanista Poloneyê li bendê heftê li pişka duyê bes li babetê ramalîna hêla kenarî û nîştiniya wê. Bizanîn hêla kenarî eger carekê li ser hêla kenarî rawestiya wê pêhte di nav wê limê an wê xîzeyê de bû hizir xwe bike bêje ev hemî xîze ev hemû remle li kî ve hatiye. Heta ev hemî xîze li vî cihê kom bibît çê bibît hêla kenarî çê bibît ya du tişt hebin. Kevrek hebît ev kevre bi wizeyekê bête pirt pirt kirin û ev pirt pirt e ev kevrê pirt pirt bî bêne veguhastin do li hêla kenarî xirve bibin. Yanî hêla kenarî heta çê bibît diviya du tişt hebin. Kevir û wiza şapolan. Zanîn hêla kenarî pênaseyekê din hêla kenarî çi ye? Sinûrê navbera hişkatî û roberekê avê de ye. Ew hêla an ew xete di navbera hişkatî û roberê avê de em bêjinê hêla kenarî anku shoreline. Egerên dirustbûna hêla kenarî. Hêla kenarî pêk têt bi egerê ramalîn û nîştiniyê bi şepolan wekî me gotî. Heta hêla kenarî çêbî divêt kevrek pirt bibît û bête ramalîn ev ev kevrê pirt pirt bûyî. Li cihekî jî bi nişiyêtin ku bête veguhastin bi egerê şepolan. Wiza şepolê. Veguhastina anku veguhastin û ramalîna din ka li ser wiza şepolê radiwestî ka çend ev şepola bi hêztir e dişêt pitir kevran ku din dikin bera gel xwe veguhêzîtin. Qebarê şepolê bende li ser çi ku şepolek qebarê wê mezin bît an jî yê kiçike bît an ku şepolek wiza wê zêde bît yan ya kêm bîtin. Bende li ser hêza hatina bayî. Çunkî şepol nav avê bi egerê hewayê çêdibin ku av ku hewa bi avê dikevîtin mewcek an şepolek çêdibîtin. Çend hêza hatina bayî bihêztir bît ji qebarê şepolê dê mezintir bît. Du, dirêjiya demê hatina bayî ku dê ev hatina hewayî çend vekêşît dê qebarê şepola mezintir lê û rûberê avê ku ew mesaheta an ku ew cihê av lê hey ku rûberê wê avê yê berfireh e yan ne. Zincîrên şapolan. Demê tu berekî pavîje di nav birkeka avê gelek şapol dê rû didin û ev şapole bi şêweyê kom kom e an ku bi şêweyeke zincîrê yêk dîfêkî de dihêne veguhastin bo rexa. Ev şapole jî demê têne veguhastin bo ser lêvê. Çend nêzîkî hişkatiyê dibîtin. Çend ev şapola nêzîkî hişkatiyê bibin Taniktir dibîtin ev ava li wêrê ev şapol dê binkê derya an ku pişkatiyê kevin dê wiza xwe li dest detin dê kêm kême beref erdî ve bît heta ev şapole namînîtin. Dibêjine wa cure şapola şapolên xilîskirinê. Û mawê şapolê ew demê navbira ew ê di navbera şapoleka veşkestî û êka dîke de. Demê şapolek têt êka dîke dîf wê tête ve. Ew mawê di navbera we de yeksan e, pindiyê ket bijnê mawê şapolê. Eger şapolek geşt e êre, ew şapola dîwê tê ti heman ew mawe vedikêşî demê digevî te lê va şikatiyê. Bijnê mawê şapolê. Ramalîna şapolan. Ku ramalîna şapola jî berzî û nizmiyên cûracûr li ser dirêjiya hêla kenarî pêk diînin. Yanî hindek berzî û nizmiya çêdikin bi egerê şapola. Bo nimûne lapalên deryayî pêk tên li ser lêvên deryayî. Lapal yanî cihekî ku êkser berzayî bîtin. Lapal yanî serjûrdayîya ka rik wekî nûke be serjûrdayî be serjûrdayîya ka rik e bêjinê lapal. Li encamê ramayîna şepola çêdibin. Lapalên deryayî demê şepol kevran hûr dikin û lêjiyên rik pêk diînin ew lapalên deryayî ne. Û ramalîna lapala jî bende li ser Çend hokarek o. Ku em bêne pisiya bijî tekrar amîla bila pala bende li ser çi? Ya yekê çendiya qayîmiya keviran. Dixwe ev pêkhatê wek kevira. Çend yê qayîm e? Eger yê qayîmî dê pitir bergiriya şapola ket. Eger yê qayîm nebît kêm bergiriya şapola dê ket dê zî da xurêt anku zî dê lê vebît da lapal çê bibin. Bo nimûne eger kevrê cûrê giranê dibîtin kevrekê rex e ev e bi sanayî nahête ramalîn. Lê kevrên Ev ê kitêbê navî Terqalên Teqnê ku navê wê Qurê çêbûye ve pêkhatê wê sistir e, leztir dêne ramalîn. Yan jî hêza bayê û huraban an ku wiza şepolan. Ew bayê bi avê dikevin şepola çêdikin ew şepola dê wizeka mezintir hebîtin. Da xwe wiza şepola zûr an ya kêm e. Dirustbûna hêla kenarî. Gel dirustbûna hêla kenarî û ramalîna şapola, hindek berzî û nizmiyê kenarî yên ji ramalîna şapola pêk tên, ew berzî û nizmiyê çi ne? Yanî ji egerê ramarîna şapola hindek berzî nizmî çêdibin. Yek li wan dingên deryayî ne. Stûnên deryakî, stûn anku dinge. Dingên deryayî ne ji kevrekê bergirî ramalînê diket pêk têt û di berê de ser bi hişkatiyekê serekî vebûn. Yanî berî nûke ev ev êk parçe digel kevrekê dîke bûwe bi rexa deryayî ve. Lê li ber ramalîna şapola hemî rexê wê çûy ev e yê mabe çimkî ev ê pitir bergiriya keşkarî a kirî. Anku bergiriya ramalînê a kirî. Yek ji berzûnizmiyên diyên li ramalîna şapola şikeftên deryayî ne. Şikeftên deryayî pêk tên demê şapol kunên mezin id kevrekê derzî yan lawaz de li dirêjayî ya bin kelapalên deryayî çêdikin. Eger kevrek heb xwe hê dirz anku kunên biçîkê tê de hey û şapol jî vê bikevin eva kuna dê mezintir ket û hêdî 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 ev kevirên têne xwarê şikeftek dê lê çêbîtin. Lê eger vê şikeftê eva kun û derza şapol bi berdewamî kevir li îna nexwarê heta bi temamî nav re derbas bû bo rexê dî çû derê dibine kevanên deryayî. Yanî eger şikeft dest pê kê çêbin piştî dibine kevanên deryayî. Kevanên deryayî jî pêk tên demê çalakiya şapolê ramanê şikefteka deryayî diket û di nav kevirê re bi temamî derbas dibît dibêjine kevanên deryayî. Serên hişkatiyê ku hindek berzînizmî me li encamê ramayîna şapola çêdibin wekî serên tiblan an ku wekî çikolin şêwê tilanên pêk dihên demê lapalên pêkhatî ji kevrekê req dihêne ramalîn bi têkrayekê hêdîtir ji kevrên dewrberî dixwe dihêne ramalîn. Hindek kevr li ser êredayê hebûyn nermtir bûyne. Eva kevra ê hatiye ramalîn bi egerê şapola lê ev ê ma eve eve pêkhatê we reqtir e. Bergiriya ramalîna kirî neçûyîn. Wekî çukur an ku kî tibla yê di ma eve bêjinê serên hişkatiyê. Yek ji berzûnizmiyên dî pilîkanên şapolî an ku bi şêwê derecî. Evel cihê çitif çêdibin yê di lapalî. Lapalî yanî berzûnizmiye ku şêweyekê rik an tive rik yê bilind bîtin. Lê eger şapol bên nîv textek an ku nîv derecekê lê raken ev hindeya li bin avê ve ev e ya çûyî şîna êre. Ev e ewa ma ev e wekî derecekê lê hatî dibêjinê pilîkanên şapolî. Kurtiya babetî, Hêla kenarî sinûreke di navbera eşkatiyê û berê avî de. Demê şapol ser hêla kenarî vedişkên, kevra hîr dikin û biçîktir lê dikin heta dibine lim anku xîz. Girîngtirîn ew berzûnizmiyên ramayîna şapolan pêk têt, me got stûnên deryayî ne, eşkeftên deryayî ne, kivanên deryayî ne û serên hişkatî ne û pilîkanên deryayî ne, pilîkanên şapolî. Nîştiniyên şapolî. Ya berî vê me digotê ramalîna şapola yanî ew tiştê tê de ramalîn gel şapolê. Ew pênc diyarde an şeş diyarde me behs kirin li ramalînê çêdibûn. Lê nûke Nîştiniyên şapolî, ew diyardên an ew madên digel şapola dihên nişiyên ser lêva hêla kenarî an ser rexî. Her wek ya diyar şapol madên curacur helgirin, ji wan jî xîz û pirtên kevran. Heta ew madên ku mirov jî davête di nav avê de, ew pîsatiyê tavêtin, çireka dî av an ku şapolên avê digel xwe helgirin û îne ser hêlên kenarî. Her wesa mercanên mirî û sedefên mirî jî ew paşmayên li zîndewerên mirî careka dî şepol nav avê de digel xwînî te ser hêla kenarî, ser lêvê. Da bizanîn rex çi ye? An rex an ku beach. Devereke ji hêla kenarî ji madî nîştibûyîn bi rêka şepolan pêk dihêt. Lê ev ê têkel neken digel hêla kenarî. Hêla kenarî me digot sinûrek e, ev xete ye an ev hêle ye di navbera Hişkotiyê û roberê avî de. Lê rex devereke ji hêla kenarî hê hel êre ev e ew madên ku bi rêka şepola têne nîştin ev xîze hemî ew cihê ku bi rêka şepola çêbûy bi hatiye nîştin bûy ji madê nîştinî bi rêka şepolan pêk tê dibêjinê rex anku bîç. Hindî hêla kenarî bû hêlek bû sinûrek bû û piştîngî jî me bi îngilîzî navê wê digotê shoreline. Nîştiniyên rexên deryayî. Eger em têbîniya rexên deryayê bikin dîsa keynê ew madên nişiyên cûra bi cûr in hemî yek reng nîne. Ev jî vedigerê te bû ser çawê vê remlê an vê xîzeyê ku ew cê lê tê me got pir diviya kevrek hebî pir pir bibî şapol gel xwe bînin. Ser çawê wî kevrî ku di xwe çawa dê ew parçên têne êre têne ramalîn dê rengê ewî rexî we div derçîtin. Bo nimûne lêre eger xîzê rengvebûyî an ku madê pitir berbelav di nav rexa de ev pitiriya wê bû kuartizî vedigerîtin. Eger serçewê vî madeyê li cihê xwe. Ew kevirêt ku tên kortiz gel do bît, kortiz lê pirt pirt bibît û bêt, madeke dê reng vebûyî bîtin. Yan me rexêt hey rengê wayê spî ye. Ev e bo çi vedigerê ji madên mercanî yên hûîr û spî pêk tên. Ev mercanê tu dimirin nav avê de û ramalîn gel xwe evane parçe parçe dikin û tînin rengê tu eva rexa spî derçin. Yan jî hindek rex yên pirtên hûîr yên sedefî yên şikestî pêk hatîn ku hel pirtê sedefayê pêk hatî. Yan hindek rex me yê tey rengê wayê reş e ku ev e vedigerêne ve bo ser çavên volkanî ku li nêzîkî vî cihey volkaneka çêbûyî Ew du kêlo ew tapo toza nav vulkanê bilind bûye ke gel hewayî ser keftî carek ku dît keftî ev avê da şapola gel xwe yê tîne ev ser hêla kenarî an rexî lêre yê kom bûyî li egerê vulkanê çêbûyî. Belê rexên deverên hurrebayên zeryoyên tê de dimişe. Ew cihêt ku ew zeryoyêt ku hurrebayên gelek quwetê de çêdibin. Eger hurreba quwet bû û bi hêz bû teb'an dê şapoleke bi xwe hêztir kevît. Eger şapol bi hêz bû dê şêt berêt anku kevrêt meztir ji xîzî. Ne bes xîzî gel xwe bet kevrên mezin jî wekî vo an çew çew an hesûyê gel xwe bibetin. Ramalîn di nav deryayê de. Ew şepolên made vediguhêzin bo ser rexî, ser hêla kenarî, hindek berzî û nizmiya durist dikin ser hêla kenarî. Ji bilî ramalîna me got, me got lêre hindek ca nîştinî dinişiyên û hindek berzî û nizmî anku hindek şêwaza hindek diyarde durist dibin, em dê navê di wa diyarde bêjin ew ên li ser hêla rexî an ku nav deryayê de çêdibin. Êkil wan, êkil wa diyarde an ew berzî û nizmiyê di nav ramalîn nav deryayê de çêdibin. Bêjnê berbestê xîzî. Bo nimûne tu xîbekê bin ave yê an yê diyar e. Ji xîzî û çewê yan ji madên sedefî pêk têtin. Lêre de bî derkevîtin ev berbestê xîzê yan jî dê bin avê vebîtin. Muhîm hindek xîza hindek kevr û bevir lêre xir vebibin şêweyekî berbestê xîzî. Bêjnê berbestê xîzî. Wekî me gotî berbestê xîzî tu xîbekê bin ave an yê diyar e ji xîzî û çewê yan ji madên sedefî pêk têtin. Yek ji diyardeyên dî an berz û nizmiyên dî ew jî ezmana kenarê nîştinî ye ku berbestekî xîziye diyar e û gehiştiye bi kenarî ve. Hem wekî berbest ye lê ev e digehîte hêla kenarî yanî lêre ya berî wê me digot berbesteke lêre yê dîre ji hêla kenarî piçek lê ezmana kenarê derwerî her ew berbest e bes yê gehiştiye Hêla kenarî ve ku berbesekî xêziyê diyar e gehiştiye pêla kenarî ve ku wênê wê zî yê laçî de eger baş têbîniya hindê bikey wekî vê wêneyê ev e berbestê xêzî û bes gehişt bû êre bi hindê em bêjinê ezmane kenarê nîştinî. Êkil diyardeyên dî an ku berzûnizmiyên dî li ramayîna nav deryo çêdibin gizîrte dabir kiriye ku gizîrteka dirêj û berteng e di pitiriya cara ji xêzî pêk têt li beramberî rexa deryoyê an hêla kenarî wekî Hêlekê an wek cizîrte ku dabirkirî em bijînê cizîre bi erebî an gizîrt ku hemî rexê tu wê dê di av bin lêre hindek kevr û ax û ew dê gehê ne êk wekî hişkatiyekê dê li pêk hêtin bes hemî rexê tu av e dabirkiriye li beramberî hêla kenarî çêdibîtin. Kurtiya babetî, rex, Devereka ji hêla kenarî ji madên nîştî bi rêka şepola pêk têtin. Reng bû rexî an ew kevrên tihên rengê wa dê ser çi esas bû me got yê bi hindê ve girêdaye ku ew serçavê wî kevrî lê têtin çi serçave dê rengê wî rexî bi wî şiklî bîtin. Girîngtirîn berz û nizmiyên li nav ramalînê di nav deryoyê de çêdibin me digotê berbestên xîzî û ezmana kenarî nîştî û di gizîrta dabirkirîne.